Cihana me yani dünya me çend sal berê û çawa çêbû. Piştî ku çêbû di çi rewşê de bû. Roj, heyv û cihana me çawa gihîştine hev. Avên ku îro derya û okyanusên me jê çêbûne ji ku hatin. Oksîjena ku îro em hilmê digirin û bi saya wê dijîn çawa çêbûn. Rajin çayek xwe, qehwe xwe û li vê vîdyoya me temaşe bikin. Beriya 4.6 milyar salan li quncikekê galaksiya rêya Kadizê stêr kekmir. Yên ku giraniya xwe zêde kirin, saxman, yên ku winda kirin, perçe bûn. Di atmosfera wê de oksîjen tune bû, paşê tayya hat. Baranên bê rawestan ku milyonan salan dewam kirin rûyê erdê dan ber lêdanê. Gêrstêrkek dema bi avê tê şiştin rengê xwe rastîn dibîne. Lê pirsgirêkek hebû, hîn oksîjen tune bû. Carinan gerdûn rêzika pêşiya helbestekê datîne, yên mayî dem dinivîse. Çîroka cîhanê nîşanî me dide ku carinan tiştê herî xweşik di encama guherînên herî zehmet de derdikevin holê. Ji bîr neke, tu jî hevokeke vê çîrokê ye.